Temaşevanên hêja wekî berdewamî ji van binpêkirinan re niha rewşekî din vê gavê derketiye. Bûye mijara nîqaşê dîmeneke hûn niha dibînin. Ev ê peykerekî ye li qada Sadullah Cabirî a Helebê ye. Peykerekî sembolîk e ji bo xelkên Helebê û ji bo tevahiya Sûriyê. Navê peykerê şehîdan lê di hate kirin yanî di serdema berê de. Tê gotin ku ev sembolîk e wekî nîşana şehîdan yên di dîroka Sûriyê de heta hindek navê dayika şehîd jî li vî peykerî dikirin. Wekî ku me got sembolîk e ji bo xelkên Helebê ji ber vê çendê aciziyeke pir mezin li beramber xistina wî çêbûye. Hikûmeta Sûriyê a veguhêz dibêje ku wan rakiriye ji bo ku biçin sererast bikin, guhertina tê çêkin û bibin cihekî bi ewle. Lê ji şêwayê rakirina wê cuda yanî cuda mesele xuya dike. Qesda wan xistin û hilweşandina wî ye. Yanî ji ber ku di dema dikişînin êdî têye xistin ji ber vê çendê aciziyeke mezin vê gavê li Helebê û him jî li deverên din ên Sûriyeyê çêbûye ji ber xistina evê sembolê. Heta Kesek li ser komen dike di dema ku dîmenê wê dikişîne dibêje ev senem in. Senem in û gerek hûn îbadeta wan nekin ji ber vê çendê em vî peykerî tînin xwarê. Kesek li wê derê diaxive li ser hikûmeta Sûriyê a veguhêz jî di derheqê wê de daxuyanî da û dibêje ku wan ev biryara han girtiye ji bo ku wî ji wê derê bibin sererast bikin, çê bikin û bibin cihekî bi ewle yanî wê ji qadê rajênê û bibin cihekî din. Lê belê berî niha plana ewê qadê derketibû yanî wê şeklê wê çawa bibe li gor wê planê ev peykerê han di nav de tune bû. Yanî di siberojê de jî hesab kirine gerek vî peykerî ji wê derê rakin. Îro roj yanî ji vê dîmenî û ji vê kirinê tê fêmkirin ku ev sembolên ku li cem Gelê Sûriyeyê pîroz in, tên rakirin ji ortê tên rakirin di bin navên cuda de ku Xwedê giravî senem in û her wekî din ji ber vê çendê aciziyeke mezin çêbûye. Em ê niha dîmenan tevî dengê wan jî ji we re biweşînin û him jî hikûmeta Sûriyê a veguhêz li ser çi gotiye bi we re bi parve bikin. Ev dîmenên rakirina peykerê li Helebê ye. Rakirina peyker bi biryareke fermî pêk hat. Lê di dema rakirinê de parçe ji peyker dişkên û xerab dibe. Ev bû sedema nerazîbûneke mezin di nava civaka Sûriyê de. Çimkî hin kesê dîmenê wê dikişînin dibêjin ku peykerên ji aliyê kafiran ve hatine danîn û îbadet ji wan re tê kirin divê were rakirin. Rêveberiya Şûnwar û Muzexaneyan a Helebê ya Hikûmeta Sûriyeyê a Veguhêz bi daxuyaniyekê eşkere kir ku wan ev peyker rakiriye da ku wî ji nû ve sererast bikin û ji bo qîmeta wî bibin cihekî bi ewle. Li gor biryarê wê vê qadê ji bo çalakiyên gelerî amade bikin. سبحان الله يعني بيحاولوا ينقلوه من مكان لمكان ولكن يعني صار عملية في خطأ بالموضوع. الهدف منها يعني نقله من مكان وحطه في مكان ثاني ولكن صار في يبدو انه خطأ.